Dem baş temaşevanên hêja. Ev dem û hemî demên we xweş bin. Ez hêvîdar im vê varê dîsa em ê hev re êvarokekê, şevbihêrkekê xweş û geş derbas bikin. Mêvanên giranbiha û ezîz vê varê gel me ne, bal me ne, bi me re ne. Wekî em hinekî wekî ne tenê em yan jî em û hûn em bi hev re hinek parvekirina wekî em hinek parvekirina tevhev bikin bernama me yê jinekî xweş, geş û xurt bi hînga em ê hê bi morel, bi bi qewet, bi hêz xizmeta we de bin. Eger hûn parve bikin. Eger hûn parve nekin wele em ê bi xwe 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 re yanê xwe re em bêjin wek bêkes wek bêkes her wext ustîxar in. Bêkes her wext her wext pêrişan in, şerpeze ne. Loma em ê jî wisa bin. Em ê jî wisa bin. Gelo deng baş tê hevalên kî niha Weşana zindî dan kerema xwe yek dikare binivîse deng çawa tê deng. Leyla Çildergûşî Leyla xanim pêşkêşvana me ya hêja gelo deng baş tê an na kerema xwe dikarî bêjî? Dikarî bêjî û dikarî dikarî weşanê Weşanê Ûlaş ser serê min hatî dibêje deng xweş e. Baş baş e. Baş ez xêratina mêvanê niha hema em bêjin zindî me temaşe dikin. Bedran Haj Mousa yani ez bawer im erebî ser serê min ser çavê min Mehmet Çakmak mêvanê me yê hêja ku her tim me re yê ser çavê min hatibi Leyla 40 Dergûşî Leyla du du dergûş du dergûşê wê hene paşnavê wê 40 Dergûş. Pêşkêşvana me ya hêja ser serê min hatibe. Îsrafîl Mîrzoyev ser çavê min. Îsrafîl vê varê destebirakê te mêvanê min e. Dîsa ez bêjim Xadê min qurbana Mikaîl Gullî bike erê Îsrafîl. Yanê tu yê bêjî amîn amîn amîn. Baş e Karîna Osêyan ser çavê min, Ûlaş Afşar ser çavê min, Romî Mugayev ser serê min hatibe xortê hêja Alattîn Acar ser çavê min Kekê Cesîm Qevaxlî Hecî Cesîm ser çavê min ser serê min Mehmet Çakmak çi dibêje weşan încî parve kir mamosteyê hêja silav û rêz. Min fehm nekir ema silavê te ser serê min. Tiştekî ez pir zêde bêjim tune. Mêvanê min hêviya we ne, hûn hêviya wan in. Ez hema dîsa kerro wek hero stranekî ve bernamê vekim. Yani destpêkê em wisa dikevin stresek wisa dikevin tevliheviyek wisa yalîkî de akortê sazê me yalîkî de akortên dengê me qirik gewriyê me gi tevlihev dibe loma bibexşînin weşana zindî jiyana zindî jî wisa ye. Zindî Her wext şaşiya dikin. Mirî nikarin şaşiya bikin. Zindî zindî ya. Loma dikare şaşiya jî bike. Ji ber ku liv hey, liv, dilivi, hereket hey. Dikare her serê xwe diyêrxe, dikare her cîkî de hol bibe. Eger erebê da jo dikare dikare xadênek dûrî we, dûrî we qeza bike. Zindî. Yani vê varê mêraniya min girt, mêraniya min girt ji ber ku her mêvanê min jî hem deng deng bilind awaz zîz in yê gelek ser min de qîreqîr bikin. Loma ez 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 jî yanê ji wan ji wan kêmtir nemînim. Mêraniya min girt ez ji straneke ha bilind bêjim helekanê heleka dengê min tîne nayne piştî wê xadê yan bide min yan bide wan. Xuda mekim. Aman ceri xunda Kanya pışta mala mera Xezbeneke gidiye Xezbeneke Ariki cigerim sağmaya Xerab meke yo yo. Demli minim Durun sertevne Sertevne Aman baş nazıra mezer kevne gidiyor Mezer kevne Dare roji nabinem Şevani ve şeve ve her mexevne yo yo. Demli minim Aman şara sarı biri vanam geveze gündo Eve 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 geveze Beri vanam ne xu girida terz bi terze yo yo. Demli minim Siyah payızı dumanlı rüya Uy li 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 li. Evrindi kaderi dilimin li duya Sarı meleki. Rindika derî dilê min li rûye sarî melekî. Wey de lî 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 sarî melekî sarî melekî. Tu beriya min bûy niha bûya xelqî sarî melekî. Tu bi xizir dikî qala min mekî sarî melekî. Tu bi xizir dikî qala min mekî sarî melekî. Binê mala wê yarî Sisê da dibirî Wî lî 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 Kê digo hez dike Kê digo digirî Sarî melekî Kê digo hez dikî Kê digo digirî Sarî melekî Wî de lî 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 Sarî melekî Sarî melekî. Tu beriya min bûy nebûya xelqî sarî melekî. Tu bi xizir bikî qala min mekî sarî melekî. Tu bi xizir bikî qala min mekî sarî melekî. Mi got çûm qurbetî ez mam salekî sarî melekî. Mi got çûm qurbetî mam 30 salekî sarî melekî. De nizam tu niha bûka kîjan malikî sarî melekî. De nizam tu niha bûka kîjan malikî sarî melekî. Wî de lî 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 sarî melekî sarî melekî. Tu beriya min bûy niha bûya xelqî sarî melekî. Tu bi xizir bikî qala min mekî sarî melekî. Tu bi xizir bikî qala min mekî sarî melekî. Belê mêvanên me yên niha em bêjin me temaşe dikin, me re dinivîsin, hemiya re gelek spas. Ez hema peyamê we lez û bez bixwînim, lez û bez ez ku da mabûm sekinin jor de dest pê bikim. Belê Oktay Yildiz ser serê min ser çavê min, Gulşan Musayeva, Gulşana Qîzap. Ser çavê min, ser serê min Gulşan can, xwişka min a hêja. Reşat Firat, helbestvanê hêja ser serê min hatibî. Aladdîn Acar, serkeftin de xweziya min. Hesen Wasê, ser serê min Aladdîn can, elê ez ê bêjim welleh stranek xweş a min jî der ez ê bînim cî lê tabî hele mêvanê me bira hinekî min hinek meydan germ kir bo wan. Mahmûd Kaya serçavê min hatibe. Edward Suleymanov her bijî tenê tiliya xwe dikare ha bike. Cara jî ha bike mala te nekeve ew çi? Hinek hewl bide binivîse. Yani armanca me hinekî van bernama ve ew in. Yani em bêjin ciwanê me yên tu ciwan nînî jî yanî kuro tu kalî Edward yanî xwe nekî grûpa ciwana. Yanî hewl bidin binivîsin, şaş binivîsin, şaşo, maşo qisekin yê serrast bibe. Edward Suleymanov me got, Wezîrê Mamoste Kinyaz silav û rêz kekê Derwêş silav te re ji Wezîrcan ser çavê min Hinara Tajdîn helbestvana hêja dengê te dinê bi mamosta dibêje stafirullah ez xulamê mamosta me mamostaya me ya herî qedir bilind hema tu bixwî. Hevalekî me her tim aha erebî dinivîse ez erebî nizanim bixwînim lê pey hev pey hev ez bawer im dixwaze balê bikişîne. Belkî jî dibêje kuro carekî jî navê min bêje yanî carekî jî silavê min ez nizanim çi dinivîse nav çi wira çi çi meseleyê nivişt kirine duak nivîsî nizanim kî min wan nivîsa erdê bidîta min ê wek nivişt hilda maç kire bida ser serê xwe ez nizanim. Medîna Mîrzoyeva ser çavê min hatibe dibêje êvar baş saet xweş Derwêş Serhedî spas Medîna can xwişka min hêja spas te re jî Mehmet Çakmak me re çepik lê dixe spas Edward Suleymanov ha bijî bijî way nivîsî dibêje her bijî Derwêş Serhedî em hev re her bijîn ez tenê bijîm çi tek tenê dinyayê de xwe re mîna ewan mozikê dora xwe dizivirin sa nabe yanî em bi hev re bijîn. Mehmet Çakmak dibêje dengê we dilê we sax be hunermend nehêja spas birayê min ezîz. Mehmet Sidik Taş saeta we xweş dibêje Qasim paşnavê te nizanim te Rûsî nivîsî paşnavê te jî ez nizanim Qasim can birayê min î hêja tu ser serê min hatibî yanî mêrik hewl dide dîsa dinivîse yanî Sol Bek nizanim çi ye. Sol bek navı çi can yani her neyse İsrafil Mirzoyev dibêje her bijî İso can destebirakê te vira ha xadê min qurbana Mikail Gulî bike İso tê niha binivîsî amîn erê amîn amîn bê îman Erol Moxul ser çavê min hatibî Erol can silav ji vir heya Antalya. Ew jî zat Antalyayê silava dişîne me re. Samedînê apê Mecîd dibêje her bijî derwêş birê min deng dengî we Samedîn yanê niha xelqê re erê erê kuro yanê tu tu kuro tu kurê tu kurê apê Mecîd yanê xadanê hewqas strana Xwedanê hewqas helbesta, xwedanê hewqas nivîs û ew de binivîs eyb da te re Samo. Amed Amed dibêje mamoste seyranim seyran wey heyrana te zik daxwaza te bînim cî welleh seyran seyranekî dilê te şewitandî ez bawerim ez ê bi wê xatirê te bêjim mala seyranê xera be belkî. Hozan Rênas dibêje dem baş biracan ser çavê min. Ew kek navekî Rûsî dibêje êvar baş î programlar kîjan niha Rûsî, Kurdî, Tirkî ser çavê min. Xetîf Baytekîn ser serê min her tim bi me re yê. Xetîf can pêşkêşvanê hêja ser çavê min hatibî. Volkan Ateş dibêje mamoste estağfurullah ez xulamê mamosta min estağfurullah mamoste min. Eh şîrîn û xweş zimanê kurdî. Zimanê kurdî welleh şîrîn û xweş. Rast yanî ew strana nîbîya jî. Zimanê kurdî şîrîn û xweş. Alî Kaya, Mahmûd Kaya her jî ser çavê min hatibin. De bes lo peyamê we heta sibê em bixwînin xelas nabe. Ez mêvanê me êdî bînim ser ekranê, bînim hember we erê. Mêvanekî min zatî xwe bedew e. Xwe bedew e, xwe çêdike. Her jî bedew in, pardon. Xwe çêdike jî hella hella. Kuro xelqê navê te danî Tarik Akan da tu çi xwe çêdikî xadê mala te ava kir. Hûn ser serê min ser çavê min hatibin her du jî. Merhaba. Mikail can kerema xwe telefona xwe ser kêlekî bizivirîn kelema xwe. Xwe nezivirî ha telefonê bizivirîn. Tu xwe pê bisekine yanî. Abê vê varê bextê we ye ha bi şeref evan daxwazana gi ji we re tên ha. Yani gi daxwaz ha mêzek niha jî çi silav û rêz bavê bavê xêriya. Yan jî ez xêriya me ez bawerim ne. Dibêjin na mamoste kilama apê Ha apê eçê loma erê apê eçê loma dixwazim. Emer can tu ji ser serê min hatibî dibêje êvar baş derwêş silav û rêz te û mêvanên te netirs hefta tê ji tu yê mêvan bî em ê ji te re silava bêjin ser serê min hatibî. Mikaîl ez bawer im têlefona te otomotîk nîne birayê min. Eyarê wê eyar. Selav selav rêz ji we rakekî. Ser çavê min hatibî. Hinekî cê min zêde ne baş e ez derva me ji wî hinek xintiya wî egayî heye belkî rind çê nabe. Bise bise bahane tun bise bise ez te re bêjim. Na na bahane nakim. Mikail aha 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 iPhone nîne ya te iPhone nîne? Erê erê iPhone. A a carê a tiliya xwe lêxe wira ew kek kilîtek derdikeve kûp kûp em dibêjin. Pêlê wê ew hînga kilîtê vedikî a dizivirînî êdî ça bizivirînî ew jî wisa dizivire yanî. A çû. Me got bizivirîne ew xwe zivirê. Ber wî qiblê zivirê. Fewzî can ser serê min hatibî çavê min xortê Tekmanê. Xortê Tatosê. Êvar baş. Êvar baş. Ser serê min. Ji te re, ji bernama te re, temaşevanan re. Kî li ku derê me temaşe dike, me dişopîne, silav û rêz ji hemûyan re. Ez hemû mêvanên me silav dikim, hemû Kurdistaniya û her wiha min çawa got li kî derê dibe bira bibe ê ku dilê wan bi me re, ê ku me temaşe dikin, li me dinêrin, ez silav û hurmetê xwe ji hemûyan re dişînim. Bernama te pîroz dikim û her wiha kar û barê te de serkeftinê dixwazim. Spas dikim birayê min tu xêr hatibî ser serê min hatibî ser çavê min hatibî. Ser çavê te ser gula be. Em meha gulanê de ne. Hevalê Mikaîl tu bi xêr hatî lê te dîsa venegerand. Xizmet dikim kekî can. Telefona xwe aha bigire. Erê erê aha. Ewer bigire ê bizvire ez bawer im. Na kilît ew eyarê wê kilît e. Eyarê wê kilît e. Mikaîl jî. Zêde. Ez di telefonê de dişopînim iPadê de di bernameyê de me hevalê hatine ez hemiya silav dikim. Kekê Xetîf merheba û her wiha yê ez hemû hevalê me ne silav dane. Em hemiya silav dikin. Min got em meha gulanê dane. Em şehîdê meha gulanê jî bi vî ewê wesîlê em ê bi bîr bînin. Bejna xwe li ber şehîdê bo Kurd û Kurdistanê ditewînin û her wiha em dibêjin dîsa Kî li ku derê me temaşe dike û dişopîne, silav û rêzê me ji hemûyan re dişînim hevalê Dewrêş. Tu çawa yî, baş î? Gelek spas ez baş im tu cardin cardin xêr hatibî ser serê min hatibî. Ka hema germe germe em stran em stranek te va hema em stranek te va heta Mikaîl Ta hinek pelwan gulaşê de xwe çê dikin dûz dikin lingê wan kevira dikeve. Ez di Ez nizanim saz lêxim îja tembûrekî min heye pê deng falan ew dikim ew jî akortê falan xirab bî min kir nekir min çê nekir û min danî wê derê. Ê tu dikarî bê saz jî yanê gelek şervan hene bê şûr mertal şer dikin bê tiving hemen hemen darekî li didin dadikevin Darekî didin û terin bi şehîd dikevin. Yanî dikarî bê saz jî. Kerem ke me te çi got? Em stranekî. Stranekî çawa bêjin ku îro temaşevanên me û ê me stranekî dengbêjî em bêjin dibe? Erê, erê. Lê stranên min jî hene bi rastî tu jî dizanî yanî ez piranî dixwazim stranê xwe bêjim. Tabî stranê xwe bêje. Ez car carna ez car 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 ez car carna rêya xadê dikevim. Stranêk ez lê hez dikim dibêjim yê xwe dihêlim lê lazim e tu stranê xwe bêjî ew hê baş e. Wisa erê. Yanî. Lê hinek hinek stran jî hene em bêjin di civakê de anonîm tên hezkirin. Bêguman meriv wana jî bîne ziman. Rast e. Baş dibe. Min ji silavê xwe ku em dîsa jê re bêjin min ji dengbêj Kazo bihîstî dibe ku em qasî wî şîrove nekin lê niya mala Ehmedê Skan ez ê Belê belê kerem bike. Serî de têkevimê bûya wayî ka hela çer dibe em ê pê de pê de herin. Ez hêvîdar im yê baş be. Bawer im yan jî. Înşallah. De lo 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 Medînayê bi sê denga dikirin gazî got evdê xwe zêv çemê xezalî qeza bavê saso bigirê dûr bilî li ziyareta Şêx Metînê mibarek ser diketim sebeb û rê di bajêr rawiyê nar gundayê Midî Ehmedê Îskan maqulê ila Xerzan Qemerê dê el bi henewê di bin dayê Egîtê mala bavê min û xweş herbê ra girê didan Gîzma wî malê Helebê ya bû gîzme tenge wî nara linga way Gîzma wî malê Helebê ya bû gîzme tenge wî nara lingay Agirê ku lê bikeve betariya Sêrtê Qolordiya Diyarbekir li rastê çiyayê Metîna golekî berî beden Ehmedê Eskan maqulê la Xerzan dabûn. Ez ê vê sivengê serî nas dikim ya bo cendek gunda De lo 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 mîrê min ferman e. Fermana mîrê mîran e li ser serê her du çewan e. Emrê kuştina me kurdan ketî destê cehşan û cehşanevanan a xwe firotine bi peran e. Naîf bi sêdenga dikirin gazî digo evdê xweş xa derd û bela belengaziyar û dinyayê heye. Qey Rebbil Alemînê jorîn di payê wî kirî qismet û nesîbê para me Kurdan e ya boy way. De lo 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 wi lo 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 wi lo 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 way. Medînayê bi sêdenga dikirê gazî û evdê xwe zêb çemê xezalî qeza bavê saso bigirê dor bidiyê li ziyareta Şêx Metînê mibarek diketim sibe bû surî sarê Midî Ehmedê Îskan maqulî ila Xerzan Qemerî dêr bi henewî di sarê Egîtê mala bavê min û ji doyê varda bi sê gula birîndarê Ji do êvar de qeda li ser çoka min zar zar e. Heyfa min nayê bi kuştina xweşmêrî heyfa min bi heyfê tê. Serê wî birînin anê derê û li camiya Diyarbekir didane destê leşkeran e. Wax e de lo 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 mîrê min ferman e. Fermana mîrê mîran e li ser serê her du çawan e. Emrê kuştina me Kurdan ketî destê cehşan û cehşan. Ewanana xwe firotine bi peran e. Naîf bi sêdenga dikirê gazî digo evdê xwezê çiqa derd û bela belengaziya li dinyayê heye. Qey Rebbil Alemînê jorîn di payê wî kirî qismet û nesîbê para me Kurdan e ya boy. Saet xweş, saet xweş lê mîkrofona te mîkrofona te baş nîne. Yanî ew tirkî dibêjin yankî paşta deng dizivire ya. Gelo ji çî te danî ser cîkî eşk têlefon? Ser Erê, texte me. telefon nine iPad e. Mecbûr danîm ser eşk yanî ji ser maseyê ka dewrê ser mînderê jê re dayîn tu dibê çi? Erê çima te çima te ewkê axpînê hinek giya biçiniya baniya binî raxista nedibû se? iPad bi se baş e yanî gele problem çê nebe. Dixwazî dixwazî Nizam. Vê deng dixwazî xirab e nizanim yanî. dixwazî derkev cardin wer dixwazî. Hemdê Xwedê re şükür tu dikarî yanî tu dikarî werî ne te ne te xandî te gotî a û wekî din jî tu zanî yanî. Derkev cardin wer ez te davêjim cardin wer. Belê ez hinek peyamê we lez û bez tînim ser ekranê pê re jî nagînim yanî ez zim ez im ez tek tenê ez reben ez belengaz tiştê nû hene ez we re bixwînim. Ku tune evana re ez nagînim hûn ê aciz bibin. Ez ê paşê min kî mecel dît, mecel kî min dît ez bînim. Mikaîl bira tu çima tê diherî, tê cardin diherî, cardin tê, cardin diherî. Mikaîl Güllü. Yine seni görüyor. Abi Ez mikrofona te bibirim. Ji ber ku tu niha nava înşaatê de yî. Hela xwe xwe dûz ke hetanî hetanî me Fewzî can. Kerem ke. A a niha ew ka te baş mikrofona te. He. Belê ez hewan mesaja hinekî hem bînim ser ekranê hem jî Kilama Bavê Xêriya, Bavê Xêriya, Bavê Xêriya gelek spas. Hûn êvar baş silav rêz dibêje Deniz Deniz. Îrfan Baran dibêje selam ve sevgiler. Xetîf Baytekîn dibêje ez bi kekê Fevzî Qilîç dewama wê tu bixwîne. Mala te bavê xêriye, bavê xêriye. Rast e. Bernama we ser xêrê silav û rêz ji te û hevalê te re dengbêj Emerê Entaxê mamoste deng Emer ser serê min ser çavê min. Wezîr dibêje bir xêr hatina mêvanê we yên hêja Muhammed Şêxo her serkeftî bin hêjano dibêje spas. Helbestvanê hêja Hozan Rênas silav rêz ji xelkê me yê Xoçvanê re. Wî çima tenê Xoçvanê re? Durdane kişî êvar baş dibêje, we re jî êvar baş. Medîne Mîrzoyeva Fevzî Qilîç bi xêr hatiye dibêje. Gelek spas hevala Medîne, spas. An jî an jî kilama Meyana Metê bêje Nadirova, Nara Tajdîn, Xetîf. Rast e hevalê Xetîf li cem min telefon jî hey dibe ku ji wî ew eko bike. Niha baş bû, niha baş bû. Roj Agir stran dixwest, niha ji strana Metê dixwaze û wir de ez bawer im şaşiyek hey ka em tev hev serrast bikin. Dibêje an jî kilama Metê bêje li ser îxanetê. Erê îxaneta malbatî bira tu wê serpêhatiyê zanî nizanim. Yanî temam bi îxanet Mihemedê Elî Begê kuştine, me tawî kuştî lê Mihemedê Elî Begê jî ez rehmet lê bê yanî pir xadê ranî bûne. Ew jî zulm dikirin. Loma carna wisa dibe belê Medîna dîsa Fewzî dibêje deng xweş nayê Dibê deng belê. xweş nayê ne wisa ye. Qasim dibêje niha xweş tê Fewzî niha şukir hemdê Xwedê re şukir baş bû Şerocan Can Şerocan Can silav û rêz mamoste Derwêşê Serhedê hunermendê bi rûmet hem welatiyê min Fewzî Qiliç te re dibêje. Silav Ser serê min hevalê hatibe Şerocan heval Şerocan. merheba merheba hemû heval ez pirê ewa nabînim dibe ku. Ne te gava din digot. Roj Agir dibêje gelerî xaşi belê Hinara Tajdîn dîsa Mikail Mikail tu virî Mikail Mikail tilî miliyê xwe pir banek. Îsoyê niha me qurbana te kir dîsa ha. Ez niha we nabînim ema we min dibînin. Em te dibînin. Ê ça tu me nabînî çima çi problem? Çimî min telefona min çênebû min telefonekî tabletek başka çêkiriye tablet jî pêşî min nabîne ez nizam kamera wî ewa difetilînim min ez Rind we nabînim. Bise qe kesek qe kesek xêrxaz dora te tune hema em Wala bêjin. xêrxaz zaf hene xêrxaz eva dibêje herhalde eva telefon anê ne baş e. Tiştek çêbiye berhal sirê sirê ne nêrin nîvanê te jî hûn jî hûn temam li ser sera ser çava ra hurmet dikim ji we. Gelek qusîra min bibaşînin ez qurbana te tu qurbana kesî ne qurbana te ez qurbana te jî qurbana kekî îsrafî jî nîvanê hêja jî birê keko keko bisene birê birê min ê ezîzê şirîn kurapê min ê şirîn Refîq, Wezîr, hemû miletê me wê dere Îsrafîl, temama selav rêz ji bo kekê dervey Serhedê qurbana te. Carê dinê vî kelîmê min re nebije nebije ez qurbana Mikaîl. Ez qurbana ez qurbana dervêş dervêşê Serhedê qurbana te. Kuro bisekine birayê te dibêje bira tu ez dibêjim îso min dike qurbana te. Dibêje tu qurbana min ke. Û ji paşê jî dibêje paşê jî dibêje amîn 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 de kala me re ka boyekî bira dilê îso rehet be hela stranekî me re stranekî bêje. Îzna te hebe ez di kelîme bêjim. Kerem ke. Mamê min ê apê Kinyaz be. Amîn rehmet lê be amîn. Wele men erê me bütün dinyayê de dinya wî gelekî direng wî nas kir. Belê belê wendera belkê nas dikirin ema miletê vê derê gelekî dûr paşê me direng wî nas kir. Yekî ba me de anha tabî serokê me Celal ye û Yanî ba me em temam jî hemû miletê me jî tev dibêjin bîna feqiyê teyra bû ema Xwedê çavê me kor kir me direng wî nas kir. Rehma Xwedê lê be belkî mekanê cenet be em bêjin nebêjin ji zada cî wî cenet e. Ser vî niha kekê min jî me îro xistiye nîvan ji bo em van kelîma jî em kekê xwe re bêjin Pir delal çêbû. Hevalê min jî teze hat, hevalê min jî xewê da ma û teze hatû tembûrvanê me. Tembûrvanê me vê derê tingeting dike îja guhê min diçe ser wira zanî gelek xwe sirê nenihêrin. Îja ez mê stranekî xaşik ji kekê xwe re bêjin. Kerem ke, kerem ke. Memo tu hazir î? Ne hazir e. Hê ne hazir e lema ez jî vê derê xwendê. Baş e tu qisedanê dirêj ke. Belê îca kekî delal re bêjim, kekî Îsrafîl bira carek dinê vî kelîmê newîje xwedê hez kir. Zat em hatine Qazakistanê, em hatin nava miletê me, me wana jî nas kir, zaf dilxweş bûm. Xwedê hez ke xwedê wî rojî rojekî xweşik bîne. Birê min ê Îsrafîl kurê wî ya şahiya wî çêve, tu jî ez jî em ê nîvanî wê de êr bin înşallah. Înşallah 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 rojê. Tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî. Hela hinkî bîna xwe bigre, hela hinkî avê. Ez nîvanê nîvanê ezîz jî qusirê ne me bibaşîn ez anha we nawînim. Ez we nawînim gele Kêmasiyek hebe jî gele qusirê min e nêrin hûn gele min bibaşînin. Deng tê te hevalê Mikaîl deng tê te. Deng tê min hurmet dikim ji bo ji bo mamosteyê delal. Tu bi xêr hatî tu Mikaîl. Tu tu niha li Wanê dimînî tu li kî derê dimînî? Belê. Kekê Derwêş. Xebatê te yê muzîkê çawa dimeşin yan ji wê derê xebatê muzîkê çawa nin hûn çi karî? Wela xebatê muzîkê pêşî gelekî ega wî hebû niha elhemda ev konser monserê me çêbûne belediye festîvalê hene em çine şayiya heta êdî em konser çêbûne yanî elhemda. Baş e niha vî gavê. Belê, belê. Çima direng deng tê? Mikail. Tu ekranê nabînî okê dikarî hinekî ha hinekî ha serê te nayê xanê yanî telefonê nayê xeyê na mixabin. Qurbana te Asa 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 tamam. Ka wî ka wî gil wî giliyê xwe dubare bik bira îso cardin min ra nebêji tu qurbana min kayî ya. Ura veneke Memo bi derê zede mikrofonê da bêjin. Ê da bîne da bîne mikrofonê da bîne min ra bîne da bîne. Kuro bê mikrofon bêje tu ra lêxe ez ura tu bêje bê mikrofon lo mikrofona çi halê çi. Sane. Erê mikrofona çi asa yani ew Wele bê bêje. mikrofon. Tabi tabi tabi. Sadece Memo zede deng nede deng kêm ket ket. La la çêke. Fewzi cem te telefon vekirî hene telefonî ewa yankî dike Fewzi. Ji telefonê yanî kekê Xetîf dibêje telefona Fewzî ê çima wisa dike? Ê ja deng xerab tê bira dengê te xerab dibe. Ana çawa ye? Ana çawa ye? Sen sazı al gel bura. He. Sadece bana ses versen yeterdir. Tamam. Eger dibêjin. Kerem kerem ki. Ez xweşî Gewra min ê bi goyrane ser min li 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 min. Bijî. Gewra min ê wenda xweş e Tê were ser min Tê yî taya leyfê rakevî wenda keve ber min. Ax çi ferman e lo. Bextê te me gava gundîna cinana bêjin em kî bû em kî nebû. Ez ê bêjim Hekîmê Lokman bû hat ser min li me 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 li me. Ez bendewar im yeman Xiramalım yeman Eva çend û çend sal e min teka welatê xwe da perîşan im. Keko telefonê de dikeve nabîne loma. Ekranê nabîne. Selam. Kekê can deng tê. Saet xweş, saet xweş. Hurmet dikim. Gelek baş tê, gelek baş tê. Me got bira ji bo yanê em ek nekin hanê hine nîvan hene Em e xwe navêjime ekî bi xwe yê malê çi bêje em ê anegorî wî herin xwe bona te. Na na ba me. Pey bêje min min newriya bigota. Min got Na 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 ba me mêvan mêvan yanê bi ser her tiştî tên. Zanî em xarinê xwe yê xweş vedişêrin naxwin mêvana re vedişêrin. Em bêjin cî nivînê xweş mêvana re. Bêjin. Kerem ke kerem ke. Dibe yan? Ça nabe ça nabe. Ez we nabînim lema. Em ya tu em ê te re bêjin hiş dengê bê te wê çavê. Hema te got hiş ez dibînim. Erê. Memulê. Canê can. Xezal xezal. Îro min dî mala xezal bar kir çûn zozana oyoyoy oy cefayê. Şewitî kulê dilê min pir bûn xezalê Ez ê bang bilind birim henya barim Ez ê bihirim cema çilo cem hozane oyoyoy oy cefayê. Gelî dinya lo cînana me qen zarokê xezal em sor bûne maçê maçê lo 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 yo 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 yî rabû sala yo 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 ax ax xezala min xerîb e ketî mal gundî no cînara yo yo nizam çi ye o yo nayê ra yo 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 ax ax. Xezal xerîb e oy xezal Xerîbî zehmet e oy cefa Belê merî xerîb e la dê xerîbiyê kor e kor e kor e xezal. Îro serê sîpanê xelatê hûr hûr berfîlîkî oyoyoy oy cefayê. Dîsa bilbilê min xire Dîsa bilbilê mal xiram li quntara çiyê da lo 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 yo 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 Hîlîn çekîn yo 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 ax ax Wele sala par heta van çawa xezaliya min bû Sala îsal min ê heram remo lo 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 yo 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 Dewe ye ye lêkî ax ax Xezala min xerîb e Ketî nama malî gundî no çî rana ya ya Nizam çi oy oy nayê ra yo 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 ax ax Xezal xerîb e oy xezal Xerîbî zehmet e oy cefa Belî merî xerîb e la de xerîb yê kor e kor e kor e xezal. Wey saeta te xweş. Xweyê hurmet dikim kekê can. Yanê te got te got te got merivê xerîbiyê kor e erê? Bale Mervê Xerîbî kor e. Ez li Romanyayê li konserek me hebû. Em çûne konserê, konser jî zehf konserekî mezin bû îja. Me vî kilamê stranê got, me lin hirê deng komple çû. Deng hate birînê îja me bê bê saz, me bê tembûrvan, bê ega me vana got îja camêra êdî nedîtin. Min got welatê xerîbiyê meriv kor e. Wê derê jî min sa got êdî carek din jî got îlahê bêje. Min du car sê cara vî vî stranê wî konserê de got. Carekî bi bi tembûrê, carekî bê tembûr. Îcar carek din jî zaten nîvî de ma. Sê car çêbû yanê ha. Bijî, Îcar hurmet bijî. dikim kekê can. Ez we nabînim Bijî. gele min bibaşînin. Tenê telefona te serê te nîvî de tê xanê wek telefonê hinekî aha ça dibêj hinekî ha raxî yanî hinekî yan jî tu anca wisa tê xanê. Tu xwe para nede dûwar li pişt te yê tu Çima nikarî me herî. nabîne gelo çima me nabîne çi problem nizanim Fewzî birayê min hêja telefona xwe dûrî xwe bigir kerema xwe bira dengê te xerab nebe. Te gava din qala stranê xwe dikir stranek xwe xweş Me re pêşkêş bike. Yanî tu wê strana Şengalê çima çima te îro tembûrvanek xwe re peyda nekir? Çima tu bê bê tiving hatî şer? Tembûrvanê min ya Xwedê ji do êvar Dengê te xerab tê, dengê te xerab tê. Deng çawa ye anha baş e? Na, wexta tu qise dikî tik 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 sa ew dibe. Telefon çima cem te ye? Da di wê telefonê, belkî ji wê nizanim. Nizanim kekê xetîf usa dibêje. Te ew kesana pispor in. Hela niha qise ke. Ber ku bi telefonê min Na bira gunê telefonê nîne ya. Min peyama mêze dikir ber wî tu zanî. Ez li vir peyama Dîsa deng eynî tê. Îcar Kerem ke, kerem ke. ew min ew digot. A îcar divê îcar bû hevalê Xetîf. Hevalê Mîkaîl. Belê kerem ke. He îcar em te dibînin. Ha teze min dibînin. He. Wala teze Tu me nabînî ne? Ew e nabînim. Heywa xwe hey. Gava dilê we behsa Îrfan Baran kir, Îrfan Baran ha ew jî min re mes peyan şand. Îrfan Baran ew jî meletekî me yê baş, paqij, delal, ezîz, mamostekî delal e ew jî. Pir baş, ser serê min hatibe. Tu nas dikî, nas Nivîsî. Na vir yanî mesaj nivîsî. Yanî tê bernameyê me temaşe dike birêz Îrfan Baran. Ez hêvîdar im em hev nas bikin jî. Dibêje hezar dost hindik, dijminek jî bira xadê nede yanî tu nebe baş e. Neyse. Belê Fewzî can kerema xwe me re ez mesajekî bixwînim mesajekî Ruslan Îmîr Ruslan Îmîr dibêje ez aktîvîstekî gelê gelên Turkman im se mesaja wî jor ya ev vir. Silav ji hemûyan re ez aktîvîstê ciwanên Uygur pardon Uygur im dibêje ez piştgiriya Kurdan dikim, dema ku ew miletê min ê dikim dema ku yanî ew miletê min ê duyemîn e dibêje ez her dem jê hez dikim û piştgirî dikim her hebî birayê min her hebî wek yanî şikir dostê Kurda jî hene. Kurd xêrxaz in yanî em bêjin duayê wan bile Dînê wan, baweriyê wan de bile gotine Xadê tu berê bidî 72 mileta, paşê bidî me. Ewana ewkê kurdan e, loma kurd şer rûd nînin, êrişkar nînin, yanê çavê wan ax û welat û nizam rizq û riz û abûra xelqê de nînin, bin dest in. Loma gelekî kurd dostê kurda hebe her hebî. Kenan Emre dibêje êvara we bi xêr, weşana we xweş, kêf derbas bibe, spas dikin. Delal Gözcü dibêje xarziya min e, dibêje dayî senden bekliyoruz, mêvanê min hene, mêvan, mêvan. Her bijî mamostê Delal Fewzî Qiliç te re dibêje, mamostê Delal hazir be. Hazir be. Strana ez strana ewkê te dixwazim. Min dengê te min birî lo. Mikrofona te deng dihat. Strana Şengalê taybet ez te dixwazim. Baş e, yanî tu zanî ev demê pêşiya koronayê vir de yanî va sê çar sal e em di warê strana de ez tu alîkariyê didî min em bi hev re dixebitin stûdyoya te de bûm. Spas. Strana Evîna Memê Alan me jor derxist û klîp jî te kişand dest te sax be. Sax be. Xêrê jê bibîne. Me Şengal jî qedand stûdyo lê hîn klîp falan çênebîye em ê wî jî çêbikin. Bawer im ez di wê hewldanê de me. Înşallah. Qeziya Şengalê bêjim ji we re û bê tembûr û bê amûr tişt nabe. Ez bawer im ha deng deng çawa ye hevalê Dewrêş deng baş nayê. Yanî ew parazîta ew kênî bi se deng baş e ema ewa parazîta rehetsiz dike. Min fehm nekir gelo çima? Nizanim yanî. Nizanim ew wê rojê jî dîsa wisa dibû ji çi dibi nizanim. Ji teknîka te nebe yanî. Na na na. Teknîka min bi se ya mîkrofona min ê. Siyabend Kalo ev ser serê min hatibe êvar baş dibêje silav ji te û mêvanê te re her hebî dibêje sax bî Siyabend can birayê ezîz her bijî mamostê delal Derwêş Kerem baş dibêje û Fewzî Qilîç re jî Mikaîl Gullî re jî silav şandî. Mêvanê me hemiyan re em silavê xwe. Weşana te pir li Asya Navîn tê temaşekirin ez bawer im. Ne wisa ye hevalê Dewrêş? Na çima Tatosê jî tê temaşekirin? Ya min lînka îşandî ji Tatosê re ew bê guman. Niha niha Tatosê niha niha Bitlîsê niha niha Bitlîsê niha Tatosê her derê temaşe dikin. Yanî em bêjin Xinûs, Tatos, Qereyazî hema germayiya bîna kurdewariyê jê were temaşe dikin ne xem e. Xetîf dibêje dengê te ez bawer im ji tablêtê dibêje. Kerem kela belkî tu stranek ha zexm bêjî deng vebe yanî ew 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 tablêt belkî. Gava teknîk baş nebe zexm û qels ew nake lê ez. Çima çima wek Mikaîl tu jî em bêjin zexm biqîrî ew jî Romanyayê dibêje ez wisa qîriyam. Dibe biqîr. Yanî dengê hevalê Mikaîl zelal e nikaribin ama yanî qêrandin qêrandinê zîyadetir yanî bêguman tabî melodî û meqam û senkrizasyon evana senkronîzê bi hev re bin baştir dibe. Îcar di weşanê zindî de jî hevekî xwezayî yanî Rast, rast, rast. Ê me temaşe ji dikin hevalê me hemû wî awayî jî me diecibînin. Spasiya xwe ji hemiya re dibêjim. Belê em Kerem kir. strana Şengalê pêşkeşî we kin û Kerem kir. pêşkeşî ji bo gelê me yê Şengalê û her wiha di nav dîrokê de Kurdê me yê zorû û zerpî dibînin, fermana dibînin, qetlîama dibînin. Ew ji wê ew ê ew gotin û muzîka wî me çêkir. Mixabin. Aranja wî hevalê Dewrêşê Serhedê çêkir, destê wî sax be. Saxtir bî. Demekî kin da ez bawer im temaşevanê me yê guhdar bikin. Ka ji min re bêje çiyayê Şengal ev çi zulm e ser te de hat Ka ji min re bêje çiyayê Sîncer çi bela bû ji te re hat Ar û namûsa me Kurda gerîla li hewariya te mat Ar û namûsa me Kurda PKK li xelasiya te hat. Çi dinyakî derewînin ker û lalin me nabînin Çi dinyakî derewînin ker û lalin me nabînin Ser jê dikin bi hovanî Kuştin zarok dev bixwînin Ser jê dikin bi hovanî Kuştin dayîk dev bixwînin. Ey Xwedayê jîr dilovan di sedsala 21an Ey Xwedayê jîr dilovan di sedsala 21an Keç û bûkê me yê cîwan li bazaran hat firotan. Keç û qîzê me yê cîwan li bazaran hat firotan. Kajmir bêje çiyayê Şengal ev çi zulme ser te de hat. Kajmir bêje çiyayê Sincer çi bela bû ji te re hat. Arûna Musa me Kurda gerîla li hevariya te hat. Arûna Musa me Kurda PKK xelasya te hat. Saeta te xweş, saeta te xweş. Rastî stranek gelek gelek xweş. Yani nizanim herhal pir xweşa min dihere yani ez hêvîdar im xêncî min jî em bêjin xweşa her kesî here gelek xweşa min dihere stranek gelek xweş. Yani hem hest tê de hene hem jî stran melodiya wê jî. Ew gotin ha dema stran çê dibin dema stran çê dibin me çawa got yanî li ser janê me êşê me em miletek wisa ne. Bêguman ew hêstana dikevin nav yek ku wê awayî jiyan bike em bêjin em bên wê fermanê hês bike di dilê xwe de di mêjiyê xwe de wî ew wî gava bifikire ew yanî otomatîkmen melodî ji xweşî wî tere ew ji xweşî tere yanî ev hinkî tişkî girêdayî milet û em bêjin bûyerê li ser me dibin hinkî girêdayî wî yê hêstê me jî ji wir têne yanî em bêjin wî awayî. Belê, belê, belê. Saeta we xweş. Gelo gelo destûra mêvanê min heye daxwazek hebe ez ji wî ya bînim jî. Kerem ke dor dora te ye. Ya mêvanê min her jî gele ra bidin yanî. Fewzî gelo tu telefona xwe va bikevî baştir nîbin ya? Ka min derxe ez biceribînim jî ez bi telefonê bikevim. Erê hela wisa bike hela wisa. Ha min tu havîtî. Ha tu çûyî. Ha tu çûyî Mikaîl jî min nabîne zatî. Ka dibêje Ema dengê te tê min. Ka dibêje Evdalî kor e. Min nabîne. Ez ana kor bûme ha. Dengê dengê te sax. Haylo alimin, haylo alimin, haylo alimin. Lo haylo alimin. Ah lo mala minin. Haylo alimin, haylo alimin, haylo alimin. Lo wasxir yome. Ah lo mala minin. Babi beçe şeği kibar mı go gerte şeği Akhlu wazhem famel elu mala mini. Ez ê ji bona bavê Beçet kekê Mihemed heba tiriyê hêlo navreza min axlo mala min Gundî jînar heval hogir dibên xêriya çima tu mêr nakî Ez ê ji bona bavê Beçet kekê Mihemed Axlo malda mame êlo mala min Bê haylo li min ê xêriya dînê. Haylo alimin, haylo alimin, haylo alimin, elo haylo alimin, axlo xeyr ya dinim. Ez ê ji bona bavê Beçet kekê Mihemed Fistan Sora êlo şarê şînê axlo mala min ê. Ez ê mîna çûka vês pê seriya safiya sekenî me êlo diwîr wînê axlo mala min ê. Gundî malîn oca min ra bêjin bavê Beçet kîjan malê mêvan e êlo wez bibînim axlo mala min ê. Ma çima hûn nizanin ez ê ji bona bavê Beçet kekê Mihemed êlo dînim axlo mala min ê. Bê haylo li min ê xêriya dînê. Haylo alimin, haylo alimin, haylo alimin, lo haylo alimin, axlo mala min. Ez ê vê spêriya safiya dinêrim, axlo xaro maro, êlo mala min. Midî sê siyar jêr va dihat min digot sisê, lo te digot şaro, axlo mala min. Siyarê pêşê lawê feqîr Hesen, ah doç li tasîl daro, êlo mala min. Siyarê ortê başa û jên xenza xwe bînê, lo qumandaro, ax lo mala min. Siyarê dawê bavê feqê bavê Beçet, Siyarê dawê bavê Beçet şêxê kibar, lo kolos xaro, ax lo mala min. Dibê bavê Beçetî ro du sê gulê mawê zerê lo birîndaro ax lo mala minê. Ez ê rayêjim deling dawê xwe teşî kuliyê xerim pêşiya siyara bavê Beçet peyakim berim aliyê malê lo da joro ax lo mala minê. Ez ê bişîme pey Hekîm Qaçoyê file lo dîn betalo ax lo mala min. Bira were jê ke her du zerme mikê min ji bona birînê bavê Beçet bike lo du dermano ax lo mala min. Bê haylo min ê xêriya dînê. Bibexşînin weşana weşana zindî carna hema niçkava daxwaz dikin tu hazir nîn ev stran min kinga gotî çi wext we gotî ya giliya bîra dikî ez stranên dengbêjî jî tiştek wisa ye ki nikarî ser kaxizê binivîsî bixwînî. Yani ew gele pey hev weke ewa ewka xera nebe rîtma wê, miqamê wê, tema wê loma jî gele ez bera te da bi carna eger kî nestrê nebêjî zimanê meriva tirkî dibêjin ya dîl dîl sürçmesi. Dîl sürçmesi dibe. Belê dîsa ez xêratina hinek mêvana bikim hemen em vegerin vegerin dîsa stûdyoyê belê Delal Xarzî dibêje can can ez bim ez ê ji xalê xwe re bêjim can can yani ewa torpîlê Mikaîl tu zanibî. Dîsan navekî Rûsî ez nizanim çi dibêje çepika lê dixê navê Rûsî nizanim. Mehmet Çakir silav li we teva re gelek spas te re jî birayê hêja. Bi şikil va nas dikim. Apê Hesen ser serê min dibêje her bijîn, tu jî her bijî înşallah. Mehmet Çakir dibêje saet xweş kekê Derwêş. Çetîn Yilmaz dibêje kekê Derwêş tu her hebî dengê te sax be tu jî her hebî birayê min gelek spas. Kerem Baş dibêje hûn her hebin gelek mamostên delal Derwêş, Fevzî û Mikaîl. Yaw ez bawerim Kerem Baş yanê ew temenê me jî zana ha bi yanê rêzê va çûye ha Fevzî. Tu zanî Kerem Baş ji Dengê Rojê de tê ez wî zû da şopîderê Dengê Rojê yî gelek bernama dişopînê. Elê temenê me şaş kirî tu min mestirî çima navê min berî te nivîsî? Türkan Gökçe dibêje şev baş silav û rêz te re jî Silav û rêz Türkan xanim Tirkî dinivîsi dibêje axzina yüreğine sağlık Kurdî binivîs Kurdî Kurdî Hunermend Dogan dibêje silav û rêz mamoste ji te re û mêvanên te re û şopînera re şopîner zanî zanî niha mesela dibêjim ew jî hem bajariyê min e hem welatiyê min e nêzîkî min e. Elî da loma vir e. Ê tabî hemşeriyê wî kînga tê hînga ew jî tê. Newsa. Ez ez tenê bim vir qe nayê yanê. Ew jî tişkî baş e. Yanê ew jî zane. Bibore hevalê Dewrêş anha deng çawa ye telefonê de? Gelek baş. Wa. Wala ez bawer im baş e ne? Nizanim. Yan dengê min de hinek niha problem heye. Deng xweş tê deng rind tê ma. E temam. Min ê çi bigota yanê Dogan va jî belî ye hema berê berê de Qers û Erzirom dijminê hev bûn yanî loma em hinek dijmantî navbera me de heye. We şûşê avtobusê ve hevqas şikenandine yanî loma pir heqê me ser we heye pir. Hûn ge hûn hûn hewce hûn Fatihê bixwînên ê dora derbas bin. Ya herê me bi şeref me Fatiha dixand me zanibû me Fatiha zanibû yê we nizanibûn. Me kî dixand îja yê kêleka xwe re yek ji tercûman danîn digotin hela gudar ki baş dixwîne rast dixwîne halbûkî me rast dixand yanê. Belê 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 ya tiştekî xweş bîriya min de û te min da bîrakirin mala te nekevt te got Kerem baş. Erê, min got Kerem ji Îngilterê beşdar dibe, di ji dengê rojê de em hevdu nas dikin yanî. Belê. Mikaîl can. Belê Kerem ke. Belê xweş. Ez win çi bêjin ez xebera we dikim ez lema sas sekînime çîn win bêjin dest pê ke em ê bêjin xeber de em ê mijûl bin yanê xeber mijûl. Tu here bî tu here bî. Win çi bêjin bisene ez ê bisenim bêhiş ez bisenim. Pir xebera pir pir xebera me neke ji em ê ji em ê rabin ji em ê em ê ba xwe de em ê te görücü usulî bizewicînin mala te xerab bikin bak loma pir xebera me neke. Na xeber mijûl yanî hinek dibêjin em gelek ciya dibêjin xeber yanî ji bo xeberdan hinek dibêjin mijûl be em dibêjin mijûl. Na na yanê pir pir gotina me nek min xwest wisa bêjim. Estağfurullah. Estağfurullah sadece em viya bêjin kekî Îsrafîl kekî Îsrafîl carê dinê ji vir hada ev digere sabah bi sene ez vî telefonî me sekinandinî ja kekî Îsrafîl zaf ji te hez dike ji te hez dike lema van kelîma dibêje evî jê nexeyde jê nexeyde Kekê Îsrafîl selav rê ji cê re dibêjim bira birakê min ê devrêş ra carê din ê nebêje qurban. Isa nebêje. Bira isa nebêje. Hay bijî ha bijî ha bijî. Baş e. A îja Kekê Îsrafîl gerçek zaf ji te hez dike yanî. Zaf ji te hez dike lema. Ez jî wan hemiya hez dikim. Hez ji we her da jî dikim. Em temamê wan malbata tev jî hez dikin. Heçî ewanê temamî ser vî dingî, ser vî ekranê em temama bejna xwe be wan jî dewînin. Yek jî ji birê xwe nê delal re bêjin ku Xwedê bêje e. Xwedê bêje e niha stranekî ji bo mamê Apê Kinyaz me min daye çêkirinê. Yani min ez çê dikim min heyata xwe da beste meste huner me huner yani şer ego çê nekiriye. Heta niha besteyê min tune nin yani dibêjin besteya kilam min çê nekirine ez niha ser dixebitim min hem hem hîştiye nîvî xwedê hez ke xilas bû îja min rojekî ser vî ekranê îja min bêjin ji te re. Kerem ke ma em pêşkêş bikin. Ema xilas nebîye ew hê xilas Ha, ha min got qey tu napêjî. Temam, temam. Em yekê baş xe bêjin ku ku îzin hebe em bêjin yan. Kerem ke, kerem ke dora te îda roma. Ba me niha mele dixwîne. Niha ba me mele mele dixwîne. Mele bang dide yanê. Mele bang dide. Em kilam bêjin nerm de camî nîzkê me ye. Baş de tu bi sekin bira Fewzî bêje. Ez ê biselim tu stranê bêje piştî wê em ê bêjin. Ba Fewzî çi hebe mele naxwîne. Fewzî kerem ki mîkrofona te jî baş bûyî hemdê Xadê ra şukir. Şukir mele jî tune ba te. Dih. Daway. Em dîsa stranekî Stranekî min em îsa bêjin ji bo hemû dayikan bîranîna em him bi wê awayî bîranîna dayika bikin ê ku çûne rehmê em rehmetê ji wan re bixwazin ciyê dayika bihuşt be. Belê çima dûr im ji te dayê ew jî dîsa me li welatê xerîbiyê çêkir. Ez pêşkeşî we bikim bes dîsa min got bê enstrûman bê ew em ê bê amûr em ê bêjin. Dîsa jî xweş e. He em bawer in ha bi xwezayî wê baş be. Çima dûr im ji te dayê va xerîb ya dawî nayê Çima dûr im ji te dayê va xerîb ya dawî nayê. Bi hesreta welatê xwe dikim nakim sebram nayê. Bi hesreta evîna xwe dikim nakim sebram nayê. Lê lê dayê lê lê dayê dirêj bû şev sibe nayê. Lê lê dayê lê lê dayê dirêj bû şev sibe nayê. Tirsim bimrim te nebînim va xerîbiya dawî nayê. Tirsim bimrim qe nebînim va xerîbiya dawî nayê. Xwedî kirim şîr mijandim şev û rojan te ez hejandim. Xwedî kirim şîr mijandim şev û rojan te ez hejandim. Rojek çi te ne dîl dinê Her dem hêsir te rijandin Rojek çi te ne dîl dinê Her dem hêsir te rijandin Lê lê dayê lê lê dayê Dirêj bû şev sibe nayê Lê lê dayê lê lê dayê dirêj bû şev sibe nayê Tirsim bimrim qe nebînim va xerîbiya dawî nayê Tirsim bimrim te nebînim va xerîbiya dawî nayê. Vê xerîbiyê em xapandin, destê me ji hev dû qetandin. Vê xerîbiyê em xapandin, destê me ji hev dû qetandin. Bira kor be çavê xerîbiyê, dil û cergê me helandin. Bira kor be mala xerîbiyê, dil û cergê me helandin. Lê lê dayê, lê lê dayê, dirêj bû şev sibe nayê. Lê lê dayê lê lê dayê dirêj bû şev sibe nayê Tirsim bimrim te nebînim va xerîbiya dawî nayê Tirsim bimrim qe nebînim va xerîbiya dawî nayê. Belê. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Ruslan Îmîr dibêje Derwêş Serhedî bi rêz û hurmeta we çalakvana ciwan dixwaze we baştir nas bike. Kî bixwaze me nas bike em vir in. Ser sera û ser çava bila were. Kî bixwaze me nas bike. Kî bixwaze Deng dubare dibi digotin gava din hevala. Gelo deng da problem heye hevalno? Deng baş e ez bawer me. Ez bawer im baş e. Mikail can dengê min tê te birayê hêja? Dengê dengê te zelal xweş tê. Baş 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 ez dixwazim hinek hinek em sohbet bikin û ez tirsa tirsa temaşevana re hema pey hev pey hev stran halbûkî tiştên pirsên em qisekin gelekin gelekin. Ez bawer im tu televîzyonekî de jî pêşkêşvaniyê dikî na ne wisa Mikail? Berê me niskê şeş heft sal me Denge TV niha gerçî niha xwe dikirine. Me berê Denge TV de bername çêdikir. Piştî wî Yaşam TV de me program bername çêdikir. Niha Yildiz TV de em bername çêdikin. Rojek din ê bûyî nîvanê me jî înşallah. Înşallah. Tu jî kekê min jî mamosteyê Ezîzî Pînawayî jî em tînine ser ekranê em dixwazin xelq yanî xizmeta gelê xwe bikin. Wê derê hem tirkîtî hem kurdî em bername çê dikin. Melûm e yani em bêjin welatê Tirkiyeyê de ne em hem kurdî hem tirkîtî em bername çê dikin. Her alî jî nîvan tênê dûne nîvanê me. Îca rojekî em dixwazin Xwedê wê rojê bîne em ê kekê xwe têxine nîvan dilek xweş. Înşallah, înşallah, înşallah. Zaten min pêşî te re gotû min got rojekî tu watê hatî Tirkiyeyê bibe nîvanê me te got ez hey têm diçim. Xwedê min got tu hatî îca orta havînê tu werî îca em bernameya min tune sekinandinê em diçine êdî konsera şahiya piştî wî ya em bêjin ji wî Mecbûrî em gele arek navbirek bidine vî bernameyê. Belê. Belê. Peki yani bernamek tu em bêjin wir pêşkêş dikî yan jî çê dikî. Yani him tirkî him kurdî ye erê? Belê belê belê. Tirkî kurdî ça dibe Mikaîl? Em bêjin tu Tirkî qise dikin, mêvanê te jî tu jî, lê kurdî stran dibêjin. Belê belê ayne wisa ayne wisa. Ama wate Denge TV de na, Denge TV de em me tamamî kurdî çêk dikir. Çima çima bi tirkî diaxifin bi kurdî distirêne yanî ew wî Ji me re dibêjin gele vî awê be. Em jî dibêjin belê bira sax be em çi bêjin. Belê. Ser xêrê. De na melê azana xwe banga xwe xelas kir erê? Banga banga xelas kir yemî. Hemdê Xadê ra şikir. De kerem ki kerem ki me ra stranekî kerem ki. Kerem ki piştî. Botanê Memo ew jî niha tembûrê lê dixe ew jî Hunermendekî paqij, gelekî gelek navdeng e, belkî we nav seh kiribe Botanê Memo. Ew jî îro me neşkiyan, min wî xew rakir, min hilda anî, min got were me ra tembûrê lêxe, em xizmetekî delal ji bo yê gel bikin. Belê, ser serê min hatibe. Memo jî xêr hatibe, em Memo nabînin, lê ser sera ser çava hatibe. Belê, te kerem ke. Destê wî sax be. Eywax li me eywax li me eywax li me eywax li me malaya Heyfa dilê min me ku ma min ebedî dike dilî Ehmedê mala Mûsa çawa min dixwaze min dilî Ey wax li min ey wax li min ey wax li min la mala ya min Ey va çavê reşo diyê meleka xwe dibînê ax çetinê Ey wax li min ey wax li min ey wax li min ey wax li min la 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 mala ya min Heyfa çavê reşo diyê meleka xwe dibînê. Wey sihet xweş. Wey hurmet dikim. Sihet xweş her bijî her bijî. Hurmet dikim kekê can şirîn. Te got dilo dilo yar yar dilo erê. Evî strana hanê min klîp min kişand evî mamostekî me yê Sûriyeyê. Ewî hediye da min vî hunerê. Niha min viya jî gotiye, klîba wî jî kişandiye. Belê. Pir baş, stranek xweş e. Dengê te dinê be. Dengê te dengê te me re kerema Xwedê jî te re. Ez qurbana te niha min bibaşînin ez tiştek bêjim. Ez biçûktî ez reviyam hatime Îstanbulê min got ez ê bime Artîst. Ê me qedera me gişka, qedera me gişka sa. Wate ez hatim min bibaşînin wate ez hatim ez ketime nava eka Tirkî navê çi cure hunera Tirkî min wî çaxê em bêjin hunerê Kurdî ku bêjin min kesîkî nas nekir. Min kesî zate kesî nas nedikir kî heta ez hunerê wan jî bizanbim. Wa dem piçûktî hatine vir ez 13 salî hatim. Pê piştî wiya em hema wî çaxê zaten ek jî Kurdî jî tune bû. Me digot wate me digot me car cara kilamek di kilam me şayek digot ew jî bütün ew şayî hemû min cemaet dikişiya ser serê me ku li me xin. Car belkî 10 car me veşartine. Ji bo me nekujin me nexin yanî. Ja piştî wê em hema sa Tirkî me strana zehf gotiye. Em bêjin Kurdî temam yê şayiya zehf heye ama yê dengbêjî yê bîna Şakiro wana bîna Huseyno wana stranê wana zêde te jî gava dinê got ewan hem gele meriv dengbêj be dengbêj nebe ewana zor e me nikare bêje. Îca gele me bibaşînin ewanê ser ekranê jî gele me bibaşînin zêde em bêjin kilamê mêrane jê re tu jin mêranî mêrane zêde ku nebêjim jî gele me bibaşînin îca kerem ke. Belê keremdar bî. Îca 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 em bên îca em bên hinekî. Bibore bibore niha ez bo ziman û stranê hinek tiştekî bêjim. Ez nereviyam yanî ji welatê xwe ez nereviyam bajarê Tirkiye metrepolê Tirkiye falan. Lê bes em bêjin yanî Kurdekî çima israr dike bi Tirkî bêje yanî bi Tirkî bistirê çima ez wî dixwazim em hinkî vebikin ser nîqaş bikin. Baş ez dikarim bersiva te bidim. Kerem ke kem Yani ez jiyanek kurdewarî têm. Yan jî em bêjin jiyana min mesela ez erê ez ez hatim ez metropolê Tirkiyê jî mam. Lê ez qet neketim tesîra Tirkî jiyanek kurdewar yani dirêj nekim. Lê mixabin mesela ez derketim derveyê welat paşê bi qanûna Özal hînga qanûna Özal va Kurdî serbest bû zanî Tirkî dibêjin harmanlanma dönemi. Em gava din got tirsa temaşevana re em xwe re ema stran mitran lorkê morkê ve programa derbas dikin ev tiştekî rast nîne. Lazim hinek tişta meriv qise ke yani. Rast e. Ya hînga harmanlama dönemi ça bû zanî mesela ewan plak şirketiyên Türkiye yê un kapanı yani Türkiye çi un kapanı kurt kapanı işte. Evet. Ewanê me yên ber Sura Diyarbekirê zabeş mebeş difrotin bile hatibûn bûbûn bûbûn produktör yani salava salava kedên me emegên me sakirin mala me jî xerab kirin her alî de ew tiştekî din êdî birawan heram ziqûm bi. Fewzî çû me tabî pirs Fewzî dikir. Belê kamera xwe dane konsantre min xerab dibe da tu kî qise kes kamera xwe dadim dibe yani. Îca hînga ketin ketin mesela piyasê çawa piyasê zanî ketin ew kê na eynî tişt heye îro jî ya rind baş gudar bike yani. Ew salonên dawata diçûn mesela kulübên kulübên yani komelên folklor molklorê wan dera dipirsîn bawe kesên dengxweş hene dengxweş Kurdî bistirên Kurdî. Ê wisa top dikirin danîn gelek hunermend stranbêj wisa afirandin. Afirandin yanî çêkirin, çêkirin. Ji ber ku hunermendê Kurd zatî bindest mabûn. Hunera Kurdî ji zozana, ji çiyê daneketibû deştê bile. Guhdar dikî? Yanî hunera Kurdî çi bû? Stranên dengbêja bû û wekî din jî lorkê lorkiyê me em bêjin yanî stranên dewata, stranên govenda, stranên nizam ew strana bûn. Dengbêjî hemî saewk nîbû yanî çend kesa dengbêjî distira, çend kes meriv niha bijmire yanî ew ê rewşê hînga. Mesela ez jiyaneke kurdewarî têm dizivirim destpêkê min jî wek Mikaîl niha goya ez lingekî min ûn qapaniyê bû diçûm dihatim aqilê min ji min nedibirî. Dema em bêjin ew albûma Burhan Çaçan ya duemîn me hînga Harîka Plakê tevhev gudar kiribû wê demê. Mesela min yalîkî daha çavreşî hinek ewan kesana dikir ez navê wan niha nebêjim. Ewan zar yanê xortên me yên Kurd Tirkî distiran ya popûler bibûn. Aqilê min nedibirî, nedibû yanê ku Tirkî bistirên. Yalikî de jî bazarek tu nebû yanê. Te fehm kir? Wexta em vir bûn bazara Kurdî vebû. Vir jî mesela em bêjin taybet Koma Berxwedan xebateke çalakvanî bû. Yanê hunermend hunermend nîbûn. Eva tişte bira şaş neyê fehm kirin. Yanê mîlîtan bûn, çalakvan bûn. Mesela ew digotin ku hebûna miletekî lingekî wê çand nîne, lingekî wê jî çand e. Erê ewa lingê me seqet e. Wê çaxê eger ez dikarim keleşê hildim herim şer, eger min kefen kirî stûyê xwe ez dikarim herim mirinê, demek ez dikarim Vî lingî jî em bêjin serrast bikim. Digot Fewzî, tu dikarî bistirê? Erê, temam. Mikaîl, tu dikarî tembûr lêxî? Erê. Yan jî hevalê ba Mikaîl Memo. Memo tu tembûr lê dixî? Erê. Mikaîl tu rîtimê zanî? Erê. Werin. Temam. Wisa komek ava kirin, koma berxwedan. Hînga stranên kurdî kom kirin, hewldanên ew kirin. Yanî keda wan em bejna xwe berditewînin. Yekî niha hene jî yê çûn bûn cangoriyê miletê me jî hemiya re yê hene re jî ez bejna xwe ditewînim. Dibe ki rexnê me hev hebin normal lê kedek emegek kirin. Ewan kesana hunermend nîbûn. Xwe feda kirin. Te got erê. Îja eynî tişt niha dewam e. Mesela mêzek televîzyonek vebû Tirkiyê. Navê wê em bêjin o TRT 6. TRT şeş bû hînga. Ketin nava nava gel, nava gunda, nava diçûn salonê dewata, diçûn însan yanî xwe ra kê stran digot kom dikirin. Mesela herema me, herema me. Niha yek heye ez nav wî nabêjim. Ber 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 pêz dêwêr anîn kirin dengbêj. Yek jî hebû bira hezar rehmet lê bi. Namêzek însan stranê wî min dixwazin. Esker, Eçê. Yanê dibêjin, tirkî dibêjin ayakli kütüphane. Pênce salî xizmeta çanda kurdî kir. Gund gund geriya xwe ji def jî lê dixist. Sazbend bû. Esker dengbêjek wisa bû. Diçûn esker re ça hevpeyvîn çêdikirin digotin çi zanî? Apo tu jî dengbêj î? Kuro qantirê bizê, qantirê bizê. Meriv dengbêjek mîna esker re bêje tu jî dengbêjî apo, yanê apo tu çi karî dikî? Ewî jî digot erê, erê çavê min ez dengbêj im. De apo tu ê me re kîjan kilamê bêjî eskerê kura strana, eskerêkî jiyana xwe dayî hunera kurdî. Digot birayê min heya ez deng destê xwe bibim ber goyê xwe ez sanim 150 kilam tên bîra min derin ez sanim hela kapse ez Heta ez ha hî bikim ez nizanim çi kilamê bêjim. Yê asa dengbêj afirandin. Deng, dengbêj nîne, dengbêj afirandin, dengbêj. Stranbêj çêkirin. Hinekên berredayê hatin bûn stranbêjên Kurd. Ez ha vekirî bêjim. Bira bê gudarkirin, bê zanîn. Niha mesela dema înternetê. Em qala ew ê dikin de harmanlanma dönemê. Aniha ser înternetê. Wellehî ez mesela bejna xwe ber wan dengbêja kuro dengbêjî mîrasê Evdalê Zeynê, mîrasê Şêx Silê, mîrasê Gula Fileyê, mîrasê nizanim Ferzê, Mistefayê Xelê Heyran e, Mistefayê Çiftborî ye, Reso ye, Şakiro ye, Zaharo ye, Huseyno ye, Esker e, nizanim hene û hene. Mîrasê van e. Te got erê. Fewzî belkî tu baş zanibî. Albîma min duyemîn sala du hezara dengbêjî derket gelek kesa kenê xwe me dikir. Digot kuro ev serê xwe xwarî. Dengbêjî kê gudar bike? Şemdîn mesela albîmê xwe de yek du du stranên dengbêjî digot. Marûf ser televîzyonê dengbêjî distira ew bû. Ê niha mesela ser înternetê. Mêrik ew ka wî tune yanê pratîkek wî muzîkal tune. Amûrekî lê naxe, enstrûmanekî nizane, nizanim awaz nizane, meqam nizane, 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 nizane tiştekî zane. Dixwaze xwe ra bistirê. Ber golika stirayê, ber berxa stirayê û xwe ra ser înternetê dengbêj. Ya meriv yani temam her kes bira bistirê, temam dixwaze bistirê, bira bistirê. Lê diherin mêrik yani ez bawerim êdî tu jî rehet nînî ne dora xwe mêze dikî. Yani niha diherin însanê wisa tînin wê çaxê ewan rêzdarêkê em ber maneviyeta xwe bejna xwe ditewînin wan re dibi neheqî, dibi bêhurmetî, dibi yani şaşiyê mezin. Ah te te birîna min kola min jî got. Ê tu qe tu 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 bîna xwe jî nagrî û tu Na kuro ez bîna xwe çal dim ez ez van tiştana min dikujin kerem ki kerem ki. Kelecanekî de rast e ev ev zêde meriv dikare li ser biaxife. Mesele yanî em bêjin hemû Hunermendekî muzîka Kurda dikirin ê ya gel ki Kurd bûn. Lê bes yanî em bêjin ew jî ew jî projeyekî bû. Niha em bêjin tu dibêjî ew hatine yanî bi awakî nezanî jî were gotin, bi zimanê meriya were gotin ez baştir dibînim. Baştir dibînim. Bes tenê destê me de dengbêjî hebû. Yanî dîroka me, çanda me, hunera me yanî em bêjin di wê ewê de di wî warî de ew tenê ne nikarîbû bihata asîmîlekirin. Yanî em bêjin bi sedan stranê kurdî zivirandin tirkî. Bi wî awayî dan civakê. Pirî însanan nizanîbû kî ev stran ê kurdî ne. Yanî em bêjin heta yek ji bona populîzmê diçe bi tirkî dibêje ez hez dikim li ber pez bi jî bêje ê ji ber pez hatibe ê ji ber dewar jî hatibe bêje baştir e ku zimanê xwe bi zimanê xwe dibêje. Ew ew yekî din yekî din jî dîsa mesela ev 26 sal e falan ez tu em hevdu nas dikin ez hatim Ewropayê me hevdu nas kir me xebatê hev jî bi hev re kirî me xebat jî bi hev re kirin. Bi rastî yanî em bêjin muzîka kurdî hinekî jî bi şoreşê ve girêdayî ye hevalê Dewrêş. Erê em wisa dibêjin Di yanî em bên şoreş neba îro asîmîlekî zêde hebû. Yanî em hinek jî girêdayî siyasetê ye. Gere meriv wî jî bibîne. Ew rastiya jî heye. Yanî li kîjan alî dibe bira bibe îro dema şoreş tekoşîn hebe Di gelekî de ew hêstana jî tên pêş. Ew hêstana jî xwe ray didinê. Yanî em li pê populîzmê vana pirê me û em ê bimana li Tirkiyê bimana me yê zimanê xwe yê dayikê bida alîkî û me yê serê xwe bitewanda û bigota. Yanî tiştekî wexsa zor jî nebû me dikarîbû pêşeş heft stranê kurdî jî bizviranda tirkî. û wisa bigota lê bes yanî. Ev tişkî vicdanî ye hinkî. Yanî perwerde ye, vicdanî ye, dîtina nêrînê ev tiştana hene. Yanî hewce ye meriv vana bibîne. Yanî xebatê xebatê em bên muzîka kurdî derketina Ewropayê hinkî xwe pêş da bir. Hinkî tesîra wî ser çêbû. Yanî em bêjin te mînak da dema Özal dema Özal jî ya em bêjin aliyê pêş da jî wekî İsmet İnönü bû. Yanî ew ketin nav welatê Serhedê û Kurdistanê stranê ew bela kirin kom kirin û em bên muzîsyenî ku anîn kirin aliyê xwe kirîn bi ew ê şandin ew stranê kurdî wa qisa zivirandin tu jî baş dizanî miletê me jî baş dizane. Yanî hinkî jî li Ewropayê ew serbestiya hebû ku hinek pêş de çû. Îca em bêjin muzîka kurdî yanî ana işte moderniza wî pêş de çûyîna wî çawa ye falan bêguman yanî di aliyê afirandinê de nû ye. Pir kevn e lê di aliyê afirandinê de nû ye. Em bêjin dengbêjî tenê kevn e. Dengbêjî çima? İşte wêja kurdî, edebiyata kurdî qedexe bû. Te nikarîbû zimanê xwe jî ew bikira, tiştekî bikira. Tenê tenê ma bi dengbêjî. Yanî em bêjin aktuelta me jî, romanê me jî, diroka me jî, evîna me jî, xemê me jî, kulî û keserê me hemû bi dengbêjî hatin. Wî jî em bêjin em bijmêrin 10 15 herî zêde wana pêk anîn. Em bejna xwe li ber wan tewînin te gava dina navê wan got. Bi rastî jî ew nebana îro pirî ewa da em hişyar nebûn. Wana bû awa yanîn ama em tu mesela hem karê teknîkî jî dikî va çend sal e tu bi xwe jî dibînî. Yanî muzîka kurdî ya em bêjin gorî demê hîn di nav lêgerînekî de ye. Yanî hîn em bêjin işte enstrümantê batî em bêjin işte rojava bi kar bîne, teknîkê bi kar bîne û motivê xwe pê re çê bike. Bi wê awayî hewldanekî heye. Mesela em çawa bêjin di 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 Kurdistanê de di demê berê de çend hev amûr li ba me xên ji bilûr û meyê em bêjin def û zirnê bilê wî enstrüman tune bûn. Îro tu em bêjin di stûdyoyê de ewekî çê dikî herî karê teknîkî tînî. Yanî ez tov bikim, ez tov bikim me me çawa got xwezî xwezî ewekî me ramanekî me wiha heba me bigota ya em heta dibin populîst an jî hevkî berjewendiya ziyadetir em zimanê xwe biparêzin, em vî dengê xwe xweş û zelal zîz di bi zaravakî dinê xirab nekin. Xwezî em wisa bifikriyana. Ez wiha bêjim. Hema peyra stranek bêje. Evîna Memê Alan bêjim eh. Erê. Erê, erê. Stranek xweş bû ew. Belê, ji bo we hemiya ji bo temaşevanên me û guhdarvanên me ya ez ewa navînim hinek heval hebûn silav gotin tişt nabe bira ez lêborîna xwe bixwazim û aha ji hemiya re bi tevahî bêjim silav û hurmet ji we hemiya re hûn bi xêr hatine. Evîna Memê Alan jî dîsa prodüksiyonê wî hevalê me hêja hevalê Dewrêşê Serhedê çêkir, me stûdyoyî da çêkir. Dîsa gotin û muzîkê min in. Çawa me got yanî car cara em yanî hêstê me dibin şengalî, car cara dibin evîndarî, car cara dibin hesret. Yanî em bi hêstê xwe azad in. Çawa bêjim bêguman şertê merû bêje hemû Kurdistanî derên derveyê Kurdistanê û azad bin ew ew tişta jî hinekî ecêbe ew jî çênabe. Gorî derfeta ê ku me çêkirî wihayê ka ez pêşkeşî we kim. Memê Alan. Bejna zirav çavê belek dilêm ketê gelek gelek Bejna zirav çavê belek dilêm ketê gelek gelek Çi bikim be ko ewanan me gerandin çerxa felek Çi bikim be ko ewanan me gerandin Hate zimanan roj cemidî li asîmanan Kevr û dar hate zimanan roj cemidî li asîmanan Çi bikim tu ji min dûrî bû evîna Memê Alan Çi bikim ez te nabînim bû evîna Zîna Zêdan Dilêm bûye behra xwînê pir bê halim ji vê evînê Dilêm bûye gola xwînê pir bê halim ji vê evînê Xwezdana hal ba te bûma mirin çêtir e ji vê jînê Destê te li ser serê min biya mirin çêtir e ji vê jînê Kevir û dar hate zimanan roj cemidî li asîmanan Kevir û dar hate zimanan roj cemidî li asîmanan Çi bikim tu ji min dûrî bû evîna Memê Alan Çi bikim ez te nabînim bû evîna Zîna Zêdan. Wey her hebî, her bijî. Dengê te li dinê be. Stranek xweş jî yanî stranek xweş jî bê enstrûman bile tê de ew kek dimeşe. Mikaîl Can dor dora te yê dora kaniyê. Dora kaniyê dora min e. Erê. Te qet ewk nedidît ne te qet ekran nedidît erê Mikaîl? Min ez we nabînim. Hevala Avesta tu jî bi xêr hatî silav ji te re. Dilê xwe de we dibînim. Ya tu her bijî yanê ez şaş im tu ça me nabînî çi rind yanê qey tu bêjî tu ekranê dibînî dişopînî bijî bijî bijî. Em stran em stranekî ji te bigirin? Belê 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 em ê. Wey her bijî, her bijî deng li dinê be. Her bijî. Saet xweş, saet xweş. Yani straneke miqam Kurdî, miqam Hicaz, yani miqamê Kurdî Hicaz. Meqamê Kurdî Gotin jî Kurdî. Lê strana yani ez bawer im herêma Diyarbekirê hatî çêkirin. Yani tam rihê rihê Tirkî ve hatî çêkirin. Tam rihê Tirkî. Yani mesela xazila ser ser wî meqamê em bêjin rast jî ew kekî awazekî Kurdî bihata dayîn û Mikaîl jî îro me ra bistira xweştir nîbû Fewzî. Mesela min hinek gava din tiştekî min qalê dikir nêzîkî van tişta bû mesela evê Me nîqaşa hevalê wî kir, me nîqaşa wî min kir. min zêde ser ekranê jî girt dibêje herkesin söylemesi hakkı var. Fahri Ez Kılıç bawerim dibêje belê rast e yani. Ez bawerim min ba, yani me baş hev fehm nekirî, baş hev fehm nekirî. Problem wir de zanî. Şevket Taylan dibêje dem başkekî derwêş Merhaba weşan hevalê bi xêr Şevket be xêr be. silav li te û her du mêvanên te silav li te jî hinek mêvanê me êdî em dibêjin yani heşa ji temaşevana mêvana dibêje garan ber bi mal bû jina gavan evcî mal bû. Niha hinek dawiyê de tên dem silavê we ser serê me çima hûn wextê de bên em tevhev êvarokekî derbas kin hê baş nabe. Mesela Nûrî Alagöz hunermendê hêja hunermendê rojavayî wextê de were hela em binêrin ka çi şaşiyê me, çi rexnê te, çi nêrînên te ser bernama me, ser stran û awazên mêvanên me hene. Em tevev par vekin da. Gelî hevala ez dawiyê de yani agahiyê didim. Pêşta nabêjim ku bira mêvanê me zû nerevin. Yani em hatin em hatin dîsa dawiya bernamekî xweş tijî em bêjin demek baş bû me bi we re derbas kir ez bawerim mêvanên me jî memnûn man hinek problem deng de hebû nizam çi problem bû. Ancak paşê ke ez gudar dikim fehm dikim çi. Nizanim ji telefona Fewzî bû nizanim Tu dikarî her hemû neyse. sûc tu dikarî hemû sûc têkî stiyê min dikarî ye. Eger tu bîzatî dîrek ez berî berî lingê te didim sibê. Eger ki sûcdar tu bî. Ez bêjim hûn xêr hatibin, hûn ser serê min ser çavê min hatibin. Ez spas dikim we her duya re jî hûn her hebin, mala we ava. Ez hêvîdar im em pêşerojê dîsa bi atmosfereke hê baş da teknîk û teknolojiyek hê baş da dîsa hev bibînin, dîsa we bikin mêvan, mêvanê bernama destûr. Tev hev dîsa demên ha xweş, stranên baş hûn me re pêşkêş kin em jî gudar bikin. Kê me temaşe kir, kê wexta xwe me re veqetand hemiya re em spas dikin, xêrhatina wan cardin cardin dikin. Em bêjin temaşevanên me jî, mêvanên me jî bira bimînin xêr û xweşiyê de heya Hefteya tê wê herê de jî ez hema tiştekî kin bînim ziman, rojê me de hinek guhestin çêbûn, em niha de dixwazin agahdar bikin. Rojê sêşemê normal bernama Awaza Pênûsê bû, wê rojê em zimanê kurdî, bernama zimanê kurdî em hildidin wê rojê. Awaza Pênûsê roja çarşemê, baweriyên me jî roja îniyê, roja cum'ayê, roja pîroz. Baweriyê me yanî ev hersê bername me ciyê wan guherandin ez bînim ziman wek min got hefteya tê roja pêncşemê bi bernama destûr em ê dîsa hember we bin bimînin nava xêr û xaşiyê de. Em peyamê dawî navêjin ne wisa ye? Te te peyama xwe got bêj kerem ki bêj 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 Peyamê bêj. dawî yanî ez a bêjim ji bo çand û hunera kurdî em bêjin hûn karekî xizmetekî dikin. Ji bo çand û hunera kurdî ji bo ziman kî kar û xizmetê dike ez bejna xwe li ber wan ditewînim. Ez viyan dixwazim bînim ziman. Ez dixwazim ji temaşevan û şopînerên me jî di malê xwe de bi kurdî biaxifin, bi zarokê xwe re bi kurdî biaxifin heta derfetê wan heye. Û wekî din ê ji daxwaza min hunermendê xwe nas, nenas hemûya di dijîtal platforma de bişopînin, biecibînin. Tiştekî zirar tê de tune. Em bi gelê xwe hêz digirin, em dixwazin bi hev re bin û her wiha her tişt bi dilê we be, her kî li ku derê dijî silav û rêzê xwe dişînim. Hevalê Mikaîl ji te re serkeftin dixwazim. Hevalê Dewrêj em ê hevdu bibînin. Te em kirin lêvanê xwe gelek spas dikim. Mala te ava. Em ê hev re jî carekî bibin mêvanê hevalê Mikaîl. Ew em ça dibêje. Min taybet dîsa peyamek ser ser ekranê girt bernama roman Ahrens dibêje bername bi zimanê kirdkî yanî zazakî nîne bira. Mena wê çi nizanim Kurdî şeş devok in birayê min hêja. Kurmancî, Zazakî, Soranî, Lorî, Gorî û Hewremanî şeş devok. Xazila îmkan hebe em wan her şeş devoka jî kar bînin. Yanê dibînî dewlemendiyê me her dem dibi sebebê cudatiya me yanê nabi sedemê rengîniya me, zengîniya me. Baweriyê me jî asan e. Mêzeke Kurda da çiqas bawerî hene, yek yekî nehebîne, yek yekî hez nake, yek yekî re hurmetkar nîne. Xelqê de bi ev tiştana reng in. Mesela dewleta Kirgizistanê dibêje miletê nav xwe re dibêjin kerema xwe bi rengê xwe ve werin ku dewleta me bira rengîn bibe. Ew yê me cimeta me Kurda de problem heye yanî xelqê de na. Zimanê Zazakî jî zimanê Kurdî ye. Xazila ew mamosta bikaribû wê dersê jî bide me ancax yek peyda kirî kurmancî yê pêşkêş bike. Eger eger tu dikarî Zazakî pêşkêş kî were birayê min em hazir in yanê. Yan jî yekî Soranî bikaribe. Mikaîl can ez telefona mikrofona te vedikim. Tu jî peyama xwe dawiyê bêje kerema xwe. Kekê can ez jî mamoste ji te hewanê ser ekranê temama hurmet selav rêz kekê Îsrafîl kekê Wezîr kekê Refîq malbata hemû hewanê Kazakistanê ew eqrebayê me ewan eqrebayê me bin eqrebayê me nebin bütün her kes Selav rêz dikim ji wan. Berbang TV re jî ez selav rêz dibêjim. Kekê Devrê birayê min ê ezîz re selav rêz dikim. Qurbana we. Qurbana we yanî kêmasiyek me heye ji me biaşînin. Hurmet rêz dikim ji we re. Tu xêra tu bî serserê min hatibin herd jî em cardin bêjin heya hefteya tê. Bimînin nava xêr û xweşiyê de êvar baş.